Memuzîn an jî Memozîn pirtûka herî girîng ya Ehmedê Xanî ye. Tê de evîna mezin nav Memuzîn tê îfadekirin. Destana Kurd ya Netewî Memuzîn bi sedsalan di nav gelê Kurd de bi devkî û bi destnivîskî jiyaye. Paşê gelek caran hatiye çapkirin. Cara pêşîn di sala 1990 de li Stenbolê, paşê di sala 1947 de li Helepçê, 1954 li Hewlêrê, 1957 li Şamê, 1960 li Bexdayê, 1962 li Moskowê, 1968 li Stenbolê, 1988 li Urmiyê û di 1995 de li Swêdê, li bajarê Apsalyayê û Şamê û di sala 2016 de jî li Duhokê hatiye çapkirin. Memuzîn bi tîpên latînî cara pêşîn di sala 1968 de ji aliyê Mehmedemîn Bozarslan ve li Stenbolê hat çapkirin. Mamoste Bozarslan bi münasebeta 300 saliya Memuzînê ev bi tîpên latînî û bi şîrovekirîneke hêja di sala 1995 de ji nû ve çap kir. Ev çap ji metnê orjînal û ji wergera Kurdî ya xwerû pêkhatî ye. Wezareta Çandî û Turîzmê ya Komara Tirkiyeyê berhema Ehmedê Xanî ya bi navê Memuzîn di sala 2020 de daweşandin. Di Pirtûkê de rûpelekî de nivîsa orjînal ya ku bi tîpên erebînê heye û di rûpela din de beramberê wê bi tîpên latînî bi tirkî û kurdî heye. Ji vê pirtûkê 2500 heb hate çapkirin. Ji van pirtûkan hinek wê li pirtûkxana bên belavkirin û hinek jî wê bên firotin. Ev carî yekemîn e ku Wezareteke Komara Tirkiyeyê pirtûkekî bi zimanê Kurdî amade dike û dide weşandin. Herwiha nivîskarê Kurd Jan Dost jî bi eynî münasebetê ve ev berhema hêja wergeran de ser zimanê erebî û bi şîroveyeke berfireh ku ev sê caran li paytexta Sûriyeyê Şam û li Beyrûtê û li Duhokê jî hat çapkirin. Dîsa Jan Dost sala 2007 Memuzîn bi kurdiya îro bi kêş û qafiya nivîsî û tefsîreke berfireh bi kurmancî jî re danî. Kurdzanekî Fransî Roger Lescot 25 sala zêdetir li Kurdistan dijiya seva zimanê Kurdî rind hîn be û destanên û mîtolojiyên Kurd nas bike. Lescot dengbêjan digerand û ji bo destana Mema Alan li pirtûkekê dijîke.